Xwendekarno hûn çawa ne? Ez pêvî me ku hûn baş bin. Ez mamosta Rojva, mamosta zanyarî Arefa Şeşama. Îro em derbasî beşa duyem ji pirtûka xwe dibin. Beşa me li ser şînatî ye. Dabeşkirina şînatiyan wan em e. Li vê wêneyê li vê wêneyê binêrin hûn çi di vê wêneyê de dibînin? Dar in, giyaya şînatî ye. Wana me îro ji xwe li ser şînatî ye. Şînatî bêguman cihekî girîng di jiyana me de digire. Şînatî li gorî qepare û teşeyên xwe ji hev cuda ne. Şînatiyên hene dirêj in, şînatiyên hene kin in. Şînatiyê dirêj mînak weke daran, darê sêvan ên xurma ev şînatî yên dirêj in. Ema ê şînatiyên kin ên piçûk weke em bêjin bexdûnis û kevz û her wekî din. Me ana werin weke pênasekê ji şînatî re deynin. Şînatî ew zindiyên pir şaneyî ne. Bêguman şînatî pir şaneyî ye. Ew zindiyên piraniya wan pir şaneyî ne. Ku Ew zindiyên ku piraniya wan pirşaneyî ne, tîmarbûna wan xweber e. Çi wateya tîmarbûna wan xweber e? Yanî ew tîmara xwe bi xwe çêdikin. Tîmara xwe çawa bi xwe çêdikin? Diriya bûyera fotosentezê me beriya niha biriya. Diriya bûyera fotosentez. Her wiha di nava avê de û li ser bejahiyê dijîn. Em dubare kin. Me got ew zindiyên ku piraniya wan pirşaneyî ne. Tîmarbûna wan xweber e. Xweber yanî ew bi xwe bi xwe tîmara xwe çêdikin. Diriya bûyera fotosentez. Her wiha di nava avê û li ser bejahiyê de dijîn. Şînatî dibe ku di nava avê de bijî û dibe ku li ser bejahiyê jî bijî. Bûyera fotosentezê em bînin bîra xwe. Çawa çêdibû? Ku ez bê mînak ev şînatiyek e. Cem e şînatiyek heye em bêjin gul e. Çawa bûyera fotosentez çêdike? Pêwîst e rok hebe yan jî roj. Tîrêjên rojê li şînatiyê dixe. Ji xwe karbondîoksîd û tîrêjên rokê çi encam derdikeve? Oksîjen û tîmara tîmara şînatî. Me got tîrêjên rokê yan jî karbondîoksîd, karbondîoksîd û tîrêjên rokê. Tîmar oksîjen di encamê de ye. Ev ya bûyera fotosentez bi vî awayî çêdibe. Me got pênasa şînatî ew zindiyên ku piraniya wan pirşaneyî ne. Wekî din me got tîmarbûna wan xweber e yanî tîmara xwe bi xwe çêdikin diriya bûyera fotosentezê. Cem e me got di nava avê de dijî û li ser bejahiyê jî dikare bijî. Em ê ana werin dabeşkirina şînatî li gorî veguhestina tîmarê. Şînatî tê dabeşkirin li gorî şînatî tê dabeşkirin me got li gorî çi? Li gorî veguhestina tîmarê ser di beşan. Şînatiyên bêborî, şînatiyên biborî. Şînatiyên biborî. Me ana werin ser şînatiyên bêborî. Şînatiyên bêborî çi ye? Dibe ew zindiyên ku reh, qurm û pelên wê nediyar in. Çawa? Ew şînatiyên ku reh, qurm û pelê wê nediyar in mînak wek çi? Wek kevz, kevz ew çi ye? Ew wek em bêjin qateke kesk li ser cihên şilî bi taybet çêdibin. Cihên şilî wek em bêjin av cihê ku timî av lê hebe, timî şilî bê wek em bêjin çawa qateke kesk li ser wê avê dikeve ew jî ya jêr tê gotin kevz û mosîs fonariya. Ev şînatî ji wan tê gotin şînatiyên bêborî. Çi yanî şînatiyên bêborî? Yanî reh, qurim û pelê wê tune ne. Pênasekê em jêr deynin. Şînatiyên bêborî. Ew şînatiyên ku reh, qurm û pelên wên pelên wan ne diyar in. Mînak wek çi? Ana me got, me got kevz. Û mosîs yan jî fonarya. Şînatiyên bêborî, kevz, mosîs, fonarya. Dibêjin ev şînatiyên ê bêborî tîmara xwe di riya tevnên taybet re bi dest dixin. Yanî rast e pel û qurm û rehê wê tune ne lê ema Bêguman pêwîst e bi tîmar bibe. Fe ji ber vê yekê tevnên taybet hene, di riya wan tevnan re dikarê tîmara xwe bi dest bixe. Ronîkirin weke ronîkirineke em ê diyar bikin, dibe hin kevz hene pirşaneyî ne û hin kevz hene yek şaneyî ne. Ji xwe me got şînatî piraniya xwe pirşaneyî ne lê ema hin kevzin hene bi yek şaneyî ne. Ev ya kronîkirinê ye. Kevz hin hene ji wana. Kevzin hene yek şaneyî ne û kevzin hene pir şaneyî ne. Yani dema pir ji wer were bê kevz Pirşaneyî tenê pirşaneyî ya şaş. Leno yanî heye ku kevz yekşaneyî bê jî. Dibe kevzin he kevz ji xwe di hundirê xwe de gelek rengdana dihewîne. Yek ji wan rengdana klorofêl. Klorofêl çi ye? Ew rengdana ku rengê kesk didê şînatiyan. Rengdana çi? A klorofêl. Klorofîl. Ev rengdan rengê keskî dejê şînatiyan. Rengdana klorofîl. Ew rengdana ku rengê kesk dide şînatiyan. Erkê wê çi ye? Rengê kesk dide şînatiyan. Wana me vî awayî bi dawî dibe. Me pênasa şînatî bir. Me beşê dabeşkirina şînatiyan li gorî veguhestina tîmarê me got ser du beşa ya, şînatiyên bêborî û şînatiyên biborî. Me pênasa şînatiyên bêborî me got ew şînatiyên ku reh û qur û pelê wê ne diyar in lê ema di riya tevnên taybet re tîmara xwe bi dest dixe. Me got kevz yek ji wan şînatiyên ê bêborî dibe ku pirşaneyî bê yan jî yekşaneyî bê. Di nava xwe de rengdanan dihewîne yek ji van rengdana klorofîl. Klorofîl ew rengdana ku rengê kesk dide şînatiyan. Bi vî awayî em dikine dawiya wana xwe heya waneyekî din hûn bên di xêr û xweşiyê de.